Te bi profesyonalîtêtî ne bi zû ve dest pê kir ez bawer dikim belkî 4-5 sal hebin ne wisa? Birayê tiştekî wiha ye. Kerem ke. Her tişt kar û xebat lazim e. Îro ez ji xwe re mala xwe de rûnêm strana bêjim ez ji bo eyleta xwe bêjim. Belê. Stran, muzîk kerema Xwedê ye. Belê. Xwedê her însanekî re keremekî dide. Belê. Zanî? Vêca wexta Xwedê merov xwe wê keremê bigire û pêş de here rêya her bendeyî her derge vekirîne. Belê saeta te. Profesyonalîtêt tiştekî wisa min ê negot ez profesyonalîtêt im û min ê negot ez hunermend im jî. Belê. Ji ber ku îro hunermend ne tiştekî wisa hêsanî ye yanî aveke tu vexwî tu bûyî hunermend. Belê. Ev Ne gele hindik sal ez strana jî dibêjim. Belê. Lê ez xwe nabînim wek hunermend. Ez stran bêjim, strana dibêjim, milet hejiyê dike. Lê wê bê wext yanî bi kar û xebat ez bawer dikim yanî armanca min ew e ku ez jî xwe ew roj bê ez jî wek hunermend rabim ser sehnê mezin. Yanî wexta.